وەکە هەموو کەلوپەلێن دن بەهایا زێرژی بکڕین و فرۆتنێ vegirêdayî ye lêcudabûna zêr duwêyekê de ye ku ew nayê bikarbirin îstihlalkirin lêbelê jî destekî diçe destekî din yan jî careke din vedigere bazarê. Tirsa xelkê ji encama rewşa xirab li Rojavayê Kurdistanê hanê didewan ku dest bi kirîna zêr bikin. Lê ji ber nebûna pereyan û hejariya xelkê herwiha ji ber buhabûna zêr ew daxwaza mezin li ser kirîna zêr jî nîne. زێر ئانا 10,000 وەک نابوو 1500 گەلکی ئەم ناکە سەبەبا ئەم ناکەرە تشتنە کەس ژمێ ناکەرە حتا ئەم ژی بکەرە ئێمە پەرەنجەمە چێ بن ئەم زێر بکەر ئەز 1 ملیۆنکی زێر 10 نیڤا بفرۆشم ئەز 1 ملیۆنکیژی زێر بکەرم بە 10 وەختێ گەلکی بها بوو عالەم سەکنی نەما گەلکی دکەرە زبون تê cemê ca giş difroşin biştên em bêwla ev nakir belkî bibe sibe 11 jî belkî bibe 12 ser dolar bîne. Zêr weke çareyekê yê ji daketina bihaya lîreya Sûrî re lê di rewşa awarteya Rojavayê Kurdistanê de ku ew li gel rewşa giştî ya Sûriyê pêwendîdar e welatî newêrin parastina xwe ya darayî û aborî jî bi zêr bikin. Karê hanê karê sûka zêr sekiniyê şoğlê me daketî gelekî kêm bûyê û ev tiştaya tahtê digînin millet jî divê wedaya hanê de anekê kirîn nemayî firotîn heyî xel difroşin. Muqabilê vî tiştê hanê jî em jî yani em dikirin heta wek dibêjin hinekî jê pê nema bikarin bikin ber ku perê Sûrî ceme namî. Şikestina lîreya Sûrî li beramber dolarê Amerîkî bihaya vê lîreyê arzan kiriye êdî zêr jî buha bûye lewma tevger li bazara zêr kêm dibe. Weke hemû aliyên dinên jiyanê zêr li Rojavayê Kurdistanê aramiyê nabîne êdî kirîn û firotin li bazara zêr di rewşeke bêserûber û nearam de ye. Dîsa zêr giha dehûnîva û zê dolar dîsa giha 315 bi saek sê parçê bû xelkê ne zêr kirî û ne dolar kirî ji ber hê zêrê wa dolarê wa ê par hê cem wane û kesekî yani pirsa zêr bidin kesekî pirsa zêr nekir. Grama zêrê vîstûyek gihişte 10,500 lîreyên Sûrî. Di demekê de ku dolar jî bi ser 314-316 lîreyan ket. Bi sedema girêdana zêr bi aboriya Sûrî ve herwiha ji ber bandora rewşa têkçûyî li vî welatî tirs li cemgelê Sûriyê peyda bû ku zêr bikirin. Di encamê de debara jiyana xelkê û bazara zêr dikevin bin bandora krîza aborî li vî welatî. Xalid Cemîl Mihemed, Rûda.